Silav, Evar baş, şev baş, hevanno. İşev normal mivanê min Necat Sunar bû mijwara bêriyan ha pêşkêş kiribû ew sibê dibe mivanê min. Îro min çend û çend ji were amade kirin dixwazim ji were pêşkêş bikim. Di dawiya vê bültenê de jî sürprîzek min heye. Ez ê meseleyekî, teoriyekî ji were pêşkêş bikim. Teoriya kêzikê. Ew ê çawa be? Merû çawa dikare ji nav krîzan derkeve. Krîz çawa pêk tên? Çareseriya krîzan çi ye? Gelo krîz bi xwe çi ye? Cana hin tiştine ne krîzin. Yani ne alozî ne. Merû bi xwe wana weke krîz dibîne. Em hema dest pê bikin hevan mijara me yani îro 8 Oktober 8 Cotmehê Selaheddîn Demirtaş divan saetan de normal diviye bû li derve lê dîsa di zîndanê de ye nûnerê milletê Kurd e. Dewleta Tirkiye û dîl girtiye. Dewleta Tirkiye em kirine parsekê heqê xwe. Em ê li ber dewleta Tirkiye negerin. Em ê lava nekin. Em ê rêca jî nekin. Em ê mafê xwe di pratikî de pêk bînin. Eger pêşî li were girtin em ê bitepoşin. Em ê mücadele bikin, şer bikin. Mafê me pîroz e. Di vê dunyayê de tu însan nikare di xwe de heq bibîne ku mafê me bin pê bike. Selaheddîn Demirtaş yek ji wan însanan e destê xwe rakir, tiliyê xwe rakir, serê xwe rakir, got bes e. Heqê vî milletî divê hûn îade bikin. Dawiya wî bû zîndan li ser navê me di zîndanê de ye. Ji ber vî yekê em wekî millet mecbûr in xwedî lê derkevin. Selaheddîn Demirtaş rojekî sîlah negirtiye destê xwe. Rojekî zirar nedaye însanekî. Tenê teoriya dewleta Tirkiye vala derxist. Ji ber vê yekê erka me ye, wezîfa me ye em xwedî li Selaheddîn Demirtaş derkevin. Em hema dest pê bikin hevanno Nêçîrvan Barzanî jî tiştekî pir balkêş gotiye. Ez pêşî hema bi daxuyaniya Nêçîrvan Barzanî dest pê bikim. Îdia wî jî îdiayekî balkêş e. Çima wisa dibêje nizanim. Tiştekî cuda dibêje hevanno. Li bendê bin heta dawiya bernamê ez ê ji wara teoriya kêzikê bêjim. Ev mihîm e. Ez van saeta hez dikim. Saetên şevê, nehê şevê, neh û nîv xweş e. Mirov malê xwe ne û mirov rehet e li ser qultuqa xwe rûniştine yan jî li ser kar e nizanim ama qet nebe ez hinek aramtirim wisa şevê ji were pêşkêş dikim. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li forûma Merî di derbarê pêwendiyên dewleta Tirkiyê de bi taybetî pêvajoya çareserî de daxuyaniyên gelekî balkêş dane. Nêçîrvan Barzanî teqezî li ser giringiya domandina pêwendiyên dostane kir bi dewleta Tirkiye re destnîşan kir ku ji bo pêşveçûna pêvajoyê divê Partiya Karkerên Kurdistanê gavên berbiçav bavêje. Yani vê derê tiştek ku em fehm dikin li gorî Rêzdar Nêçîrvan Barzanî Partiya Karkerên Kurdistanê gavên pêwîst heta niha navê tune. Yani çi hêvî dike gelo? Ya heqeten min fehm nekir. Ez vêya samîmî dipirsim. Min fehm nekiriye Nêçîrvan Barzanî gavên çawa hêvî dike ji PKK mesela. Gelo tekîliya wan heye, gelo PKK soz daye dewleta Tirkiyê û soz daye Nêçîrvan Barzanî û heta niha li gorî wan sozan tevnegeriyaye em vana nizanin. Ama Nêçîrvan Barzanî di axaftina xwe de dibêje, di axaftina xwe ya di wê forumî de bi giranî behsa pêvajoya çareseriyê dike ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Berpirsyariyên Kurdan yên di vê pêvajoyê de anî bîra her kesî. Balkişan ser pirsgirêkên li Iraqê Herêma Kurdistanê jî pêşî em behsa pêvajoyê bikin paşê pirsgirêkên li Îranê, Iraqê behsa wan jî dike. Nêçîrvan Barzanî di derbarê pêwendiyên bi dewleta Tirkiye re wiha got. Tekîliya me, pêwendiya me ya dostane heye bi dewleta Tirkiye re. Em ê van tekîliyê xwe bidomînin ji grûpê ve. Her çendî pêvajo hêvî birê ve biçe jî ez di wê baweriyê de me ku Tirkiye di vî warî de gelekî ciddî ye. Yani soz daye ku ew ê bidomîne. Em binêrin Nêçîrvan Barzanî derheqê pêvajoyê de wekî din çi dibêje? Yani tamam rast e divê tekîliyê me yê dostane hene bi dewleta Tirkiye re ez di wê qenaetê de me ku dewleta Tirkiye samîmî ye. Em binêrin Nêçîrvan Barzanî derheqê pêvajoyê de wekî din çi dibêje? Yani tamam rast e divê tekîliyê me yê dostane hene bi dewleta Tirkiye re ez di wê qenaetê de me ku dewleta Tirkiye samîmî ye.
Tamam, çend pirsê me hene. Madem ki samimiye Rêzdar Nêçîrvan Barzanî, Selaheddîn Demirtaş çi îşî wê di hepsê da? Figen Yüksekdağ çi îşî wê heye di hepsê da? Bi sedan însanên ku ji doza Kobanî hatine girtin di hepsê de ne. Ya mamoste, parêzer, avukat, însanên ku ji dava Kurd û Kurdî, zimanê Kurdî hatine girtin hene, di hepsê de ne. Hemî Kurdê me ne ku sîlah girtine destê xwe di hepsê de ne. Rêzdar Nêçîrvan Barzanî. Yani ez sedî sed dizanim ku tu baş dizanî, haya te heye ji van meselê. Ama çima tu sed bijî nizanim, min fehm nekiriye. Her çend pêvajo hêdî bi rêve biçe jî ez di vê bawerî de me ku Tirkiye di vî warî de ciddî ye. Di vê PKK hinek gavan bavêje, binêrin. Tamam, gavan bavêje bila. Nêçîrvan Barzanî teqezî li ser giringiya pêvajoya çareseriyê kir û da zanîn pirsgirêkeke ku bi salan e didome bi yek carî bi dawî nabe. Tamam. Ev pirsgirêk sed sal didome. Hinkî dewleta Tirkiye ava bîye, komara Tirkiye ava bîye, pirsgirêk heye. Tamam. Bi yek carî bi dawî nabe. Hatta em ji wî zêdetir jî bibêjin. Bi yek carî ji xwe çareser nabe. Bi yek carî em jî ne alîgirin ku hemî pirsgirêkê xwe dayînin ser masê di yek derbekî de. Pê derpê. Ama dewleta Tirkiye jî xêra îmana xwe gavekî bavita bes bû. Yek gavekî ya. Îro heştê mehê Selaheddîn Demirtaş diviya bû serbest bata berdan Rêzdar Nêçîrvan Barzanî. Wezareta Edaletê bi taybetî çûye îtiraz kiriye. Ya qet nebe madem ki tirs û fikara te Wezareta Edaletê Tayyip Erdogan tirs û fikara we ew e ku millet li dijî we derkeve we jî rabiye bigota ya Dadigeha Mafê Mirovan ya Ewropayê biryar daye. Yani sê jare biryar dide. Êdî heqê me îtirazê jî nema. Yani kesê ku Selaheddîn Demirtaş û Figen Yüksekdağ hevalî wê hez nakin, hez nekin ama em mecbûrin van însana berdin. Ev însan neh salin bê sûç di hepsê de ne. Divê em berdin. Weke destpêk, weke niyeta baş ya ji bo vê pêvajoyê. Ez gotinê Nêçîrvan Barzanî em ji bîr nekin, daneynin aliyekî. Dibêje pirsgirêkeke ku bi salan e didome bi yek carî elbet nikare çareser bibe. Ez di vê baweriyê de me ku divê di vî warî de hin rîsk werin girtin. Ji bo ku pirsgirêk bigihêje encamê bi dawî bibe, divê PKK hin gavên din bavêje. Nêçîrvan Barzanî diyar kir ku divê PKK vê derfeta dîrokî ji dest nede. Derfeta dîrokî çi ye mesela? Kîjan derfeta dîrokî hatiye berdestê me red kiriye. Hakikaten ez tê nagêjim. Yani hevalên me, temaşevanên me yên alîgirên Rêzdar Nêçîrvan Barzanî bila ji me re eşkere bikin yan jî bi xwe eşkere bike nizanim. Yani derfeta dîrokî ji me re bibêje. Bi dewleta Tirkiye re em digihêjin ku derê? Yek tiştekî milletê Kurd dixwaze. Milletê Kurd yek tiştekî dixwaze ya. Pergala ku îro li Iraqê heye bila eyn weke Iraqê li Tirkiye jî hebe. Ma çi tê de ye? Iraq perçe bû. Iraq xirab bû. Iraq rezîl û riswa bû di nava dünya alemê de. Na. Iraq ji her demê zêdetir xwedî aramî ye, xwedî huzûr e. Tirkiye jî eger wisa be baştir e. Binêre tu ji Hewlêrê Kurdistanê birêve dibî, Iraq jî ji Bexdayê Iraqê birêve dibe. Hem tiştê wê hevbeş hene û nava hev dane. Petrol qismekî tere ji wan re, qismekî tê ji we re. Meşê we beriya niha we dida, paşê niha Bexda dide. Yani hûn di nava xwe de li hev dikin. Destûra bingehîn heye, mesela hûn bi xwe amade dikin nava xwe de. Destûra bingehîn bê we nayê amadekirin. Wê demê baş e. Tu girêdayî destûra bingehîn ya Iraqê. Çima? Çünkü biryara te tê de heye. Te biryar da ye. Xweş e, tiştekî baş e. Ama ême problema me destûra bingehîn ya Tirkiye'de me biryar nedaye li ser me hatiye ferskirin. Em dîl hatine girtin, esîr hatine girtin. Em di nava lepê wan da tenê bûne parsekê mafê xwe Rêzdar Barzanî. Yani îşê me ne weke îvo ye. Tamam tekiliyete baş e bi Tirkiye re. Bila pêşkeve. Çima? Çünkü tu serokomarê heremekî azadî. Tu dikarî tekiliya xwe çêbikî. Ama tekiliya te û ya dewleta Tirkiye naşibe tekiliya me û dewleta Tirkiye. Em weke esîr dîlên dewleta Tirkiye pê re di nava tekiliyê dane. Yani diguhere
niyeta devleta Tirkiye ji tune me ji statûya êsîrbûnê derbixwe jî. Heqîqeten tune ye. Tiştekî balkêş dibêje, mesela ji bo Rêzdar Abdullah Öcalan gotina Serok Öcalan bikartîne, peyama Serok Öcalan gelekî zelal e. Lê Qandîl vê peyamê bi cih nayîne. Mesela, dibêje em weke Rêveberiya Herêma Başûrê Kurdistanê di vî warî de em rolekê piştgiriyê dilîzin. Yani em piştgirî didin pêvajoyê. Divê Kurd vê derfeta dîrokî ji dest bernedin. Yani ne Kurd ji dest berdin, ne Partiya Karkerên Kurdistanê. Peyama Serok Öcalan gelekî zelal e, lê Qandîl vê peyamê bi cih nayîne. Ev rewş zirarekê mezin dide Kurdan. Niha hin derdor îdia dikin ku Rêzdar Öcalan rû bi rû biriya telekonferansê bi Qandîlê re hevdîtina pêk dîne. Bi rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê re hevdîtina pêk tîne bi rêxistina Ewropayê jî. û serda parêzerê xwe jî dibîne, wekîlan jî dibîne, baş e. Yani vê derê de peyama Öcalan ya ku nayê cî çi ye? Mesela. Ya Öcalan heta niha çi gotiye ji wî pir pir zêdetir gav havitine avêtin. Ya PKK xwe fesih kiriye ha. Çi bike yani? Wekî din çi bike? Yani biçe destê xwe rake teslîm bibe. Yani viya hûn dixwazin. Yani qet rû meta me tune ye. Em sazî û dezgehên xwe yê li Ewropayê hemî belav bikin. Yani ji xwe qismekî niha piçûk dibin, belav dibin. Ama sebep eleqa wî bi pêvajoyê heye yan eleqa wî bi kapasîtê heye ez nizanim. Ama sazî û dezgehê me piçûk dibin. Yani weke salên nodî, weke salên 2000 pergala me ya Kurdan bi rêk û pêk nine hevan me. Yani gilû gazincê me Kurda gelekî zêde bûne, li ser hev kom bûne. Wextê ku mafên netewê Kurda ji evveliyetê derkeve, yani priyorîtê, problem dest pê dike. Hevan no, niha meselekê din jî heye ev Tom Barak hûn zanin li ser navê dewleta Tirkiye dixebite êdî eşkere ye. Herkes vîya dizane. Siyaseta dewleta Tirkiye di derbarê Rojava da, Kurdan da, Sûriyê de dixwaze bixe pratîkê. Ê li gorî xwe diçe Donald Trump jî îxna dike. Donald Trump wî îxna dike. Yani hem dostê Trump e hem dostê dewleta Tirkiye ye. Îja çû Rojavayê Kurdistanê fotoğraf kişand. Dewleta Tirkiye aciziya xwe beyan kir. Niha ew jî hesab dide dewleta Tirkiye. Balyozê Amerîkayê yê Enqereyê nûnerê Serokê Amerîkayê yê Karûbarên Sûriyê Thomas Barak ragihand ku wî serdana xwe ya Rojavayê Kurdistanê de tu zirar nedaye fayde û berjewendiyên dewleta Tirkiye. Tom Barak çima pêdivî dibîne hesab bide dewleta Tirkiye sirf ji ber ku çûye Rojavayê Kurdistanê. Vaya em fehm nakin. Mesela bu du nûçe em fehm nakin. Yek daxuyaniyên Rêzdar Nêçîrvan Barzanî me fehm nekiriye. Gavên ku divê PKK bavê je çi ne? Peyamên Öcalan ku Qandîl heta niha neaniye cih çi ne? Vana divê zelaltir bibe. Ya din jî Tom Barak. Tom Barak her wiha got peymana dehê adarê ne tenê ji bo aramî û ewlehiya Sûriyeyê her wiha ji bo berjewendiyên stratejîk yên Tirkî û Amerîkayê jî gelekî giring e. Nûnerê Serokê Amerîkayê Thomas Barak bi daxuyaniyekî li ser hesabê xwe X'ê armanca serdana xwe ya Rojavayê Kurdistanê eşkere kir. Bersiv da hin îddiayên di derbarê serdana xwe de. Di derbarê serdana xwe ya Rojavayê Kurdistanê de Mêrik hesab dide ya. Barak di daxuyaniya xwe de diyar kir ku peymana dehê adarê ne tenê ji bo aramî û liha Sûriyeyê ji bo berjewendiyên Tirkiyeyê jî, ji bo faydeyên Amerîkayê jî. Yani ji bo faydeyên Tirkiye nebe çi dibe? Yani em mecbûrin her gava ku li Rojava li Sûriyê bavêjin em menfaetên dewleta Tirkiye bifikirin. Ya ji me re çi menfaetên dewleta Tirkiye? Tirkiye hebûna me, mesela Hakan Fidanî rabiye îro dîsa dibêje hebûna Qesedê ji bo netewa me tehdît e. Yani ev gotin e aniha. Vaya gotin e. Yani hebûna Qesedê ji bo dewleta Tirkiye tehdît be, ji bo Kurdan garantî ye. Em çawa ji nav derbikevin. Niha tiştekî hebûna me dike garantî ji bo dewleta Tirkiye tehdît e. Em vî tiştê çi bikin? De hûn bêjin. Tamam. Vaya av e. Vaya heyet dide me
tişta ku heyat dide me ji bo dewleta Tirkiye zehîr e. Dixwaze birjîne. Te ava min birjîne ez çi radikim? Ez dimirim? Nexeme, dibe bimire. Yani qesede nebe hevano li Rojavayê Kurdistanê ew çete, mete, Daeş, Maîş hemî fasafîs û hemî Daeş mala me Kurda xirab dikin. Ne namûs, ne îman, ne Kurdbûn, ne netewbûn, ne rûmet, ti tiştekî namîne. Hebûna qesedê rûmeta Kurdan e îro. Binêrin, bala xwe bidinê hemî partiyên Kurdistanê li her çar aliyên Kurdistanê kî dibe bila bibe hemî jî piştgirî din qesedê. Çima? Binêrin, îdeolojî cuda ye, fikrên siyasî cuda ye ama hebûna qesedê garantiya wê ji bo milletê Kurd cuda ye. Herkes di wê derê de yê hemfikir e. Însanên ku ji siyaseta PYD hez neke jî piştgirî dide qesedê. Çünkü qesedê hêzeke eskerî ye, ji bo parastinê ye. Ji ev hakanê me radibe hebûna qesedê weke xeterî dibîne ji bo netewa Kurd, Tirk, netewa Tirk. Yo, bila kes qusûrê nenêre. Derdê me ku em netewa Tirk biparêzin vê gavê tune ye. Tu carekî jî çênabe. Derdê me ku em dewleta Tirkiye biparêzin jî çênabe. Hasasiyetên milletê Tirk, hasasiyetên dewleta Tirkiye ji bo me qîmeta wî tune ye. Hasasiyetê milletê Kurd heye, rûmeta milletê Kurd heye. Em li pê wê ne. Ew me eleqedar dike. Hasasiyetê milletê Tirk çi ye? Aman aman heqê xwe nexwazin. Aman aman dawa tiştekî nekin. Hasasiyetê wan ew e. Çi yani? Mesela doh camerekî hebû şîrovegerek ew jî YouTube çê dike. Memduh Bayraktaroğlu bû. Navî çi bû? Bayraktar. Tiştek wisa bû Bayraktaroğlu. Memduh ya. Ew ê îxtiyar. Mesela normal Kemalîst e. Normal dijî Kurdan e. Ama dibêje ji bo menfaetê xwe, dibe ji bo menfaetê netewa xwe, ez alîgirim ku li Sûriyê perçebûn çê bibe, ez alîgirim ku Kurdistan çê bibe, ez alîgirim ku Kurdistanekî wekî Qibrîsî bi Tirkiye ve bi Tirkiye re dost be. Em bikaribin tîcaretê bikin, bidin, bistînin. Yani dibêje bi darê zorê em neçin Kurdan neynin nexem bi nîrê xwe nekin koleşxwara. Bila Kurdistana xwe çê bikin, bila azad bin ama em bi wan re bikevin hevkariyê. Derdora me dibe em ji xwe re dost çêkin. Ne bi zorê lê bi dilxwazî, bi dilsozî. Dîmû çawa dibêjin bibêjin. Mesela vaya mantıkekî nasyonalîstên rast ê Tirkiye ye. Mesela Tirkiye mirovên nasyonalîst, neteweperwerên Tirk divê weke wî bifikirin. Bila Kurdistan çêbe ama bila dostê me be. Tamam. Wê demê dibîne ser me. Vaya fikrek rast e. Ama hûn rabin bi darê zorê tiştek ku niha Tayyip Erdogan dixwaze bike vaya nexweş e. Te dî tinek ji medeniyetê dûr e. Niha Thomas Barakê xwe em vegerin ser wî, nûnerê ji Sûriyê berpirsiyar Thomas Barak dibêje çi? Yani tişta ku em aniha li Sûriyê dikin dibe menfaeta Tirkiye û Amerîkayê jî tê de heye. Gotin li wê derê me girt me anî ser çima? Anî ziman ku hevdîtinê wî yên li Hesekê bi şefafî, bi mebesta pêşxistina aramiya herêmê, hevahengiya li dijî terorê, gihîştina aliyên mirovî hatine rêvebirin. Barak teqes kir ku ev hemû çalakî rast xizmeta berjewendiyên ewlehî û aboriyên dewleta Tirkiye dikin. Yani pir me aciz dike ev daxuyaniyê wî. We jî aciz dike. Mesela Barak dibêje ev hemû çalakiyê ku ez dikim li Rojavayê Kurdistanê xizmeta berjewendiyên ewlehiyên dewleta Tirkiye dane. Ya xizmetê de be çi nebe çi. Barak nerazîbûneke tund nîşanê îddiayên de derbarê serdana wî ya ku hatiye kirin Rojavayê Kurdistanê bertek nîşan daye, nerazîbûn nîşan daye. Dibêjin zerar daye berjewendiyên netewî Tirkiye. Na dibê min zerar nedaye. Yani hûn jî zanin ku çapemeniya Tirkiye ew sûcdar kiribûn. Dibêje ya a xwasa Barak dibêje.
me heta niha bi tonan pere daye te, me îtibar daye te, me tu wekî mirovê xwe dizanî bûyî. Çawa mümkün e tu rabûyî çûyî bi Mazlûm Ebdî re fotoğrafa dikişînî, tu çî rewşa wan tu dibî çî wê derê meşrû dikî. Çawa mümkün e? Dibê me te kirîbû. Ka tu mirovê me bûyî. Çapemeniya Tirkiye hesab dixwaze wisa ji wan. Ew jî dibêje temam tişta ku min kiriye ne zerar e. Bi Xwedê dibe ji bo berjewendî we ye. Ji bo fayda we ye dibe min çûye kiriye. Ji hat fehm kirin ku ev barak tamamen dixwaze Kurdan bixe xizmeta dewleta Tirkiye. Yani iddiaya ku dibêje serdana te a Rojavayê Kurdistanê zirar daye netewame dibê vaya nerast e, bêbingeh e, dibê fayda wî wê têda çêbibe. Bi taybetî li ser îdayên di derbarê li ber nexşeyekî rawestiye ye, bi van gotinan red kir. Yani nexşe jî nexşeya ala ew ye Qesedê ye. Her sûcbariyên ku dibêje hebûna nexşeyek ku min qet nedîtiye di odeyekê civînê de ye, ez qet neçûme navê, baweyekî zirar nedaye berjewendiyê Tirkî bi temamî pûçin. Yani odeya ku min têda civîn çêkiriye nexşe mexşe tune bîne, xerîte merîte tune bîye dibê. Bawer dikim Tirk çapemeniya Tirkiye behsa ablema Qesedê dikin. Ablema Qesedê normal xerîta ew heye, xerîta Sûriyê heye, îja ew keskekî têde heye, yan jî şînahiyekî têde heye wisa ava Firatê ye di herike. Ew ava Firatê weke sînor dibînin. Yani süper ehmeqin. Rojnamegerên Tirk, çapemeniya Tirk. Ya xerîte hebe çi tune be çi. Aniha li Sûriyê perçe bîye yo. Reveberiya Xweser heye li wê derê yani. Reveberiya Xweser tune biya, sînor tune biya. Ew xwasa ambargo çêdibû, şer û pevçûn çêdibûn. Çi îşê barak hebû diçû Hesekê wê demê. Çi îşî Amerîkayê heye çûye wê derê. Perçeyê lewma. Ya Tirk dixwazin mirovê xwe ji nûva yani goyî bikişînin. Me pere daye te çima gotina me nakî. Mesele ev e. Wekî din tiştekî din e. Hevandan. Meclisa Sûriye Demokratîk Mesedê jî di salvegera şeşemîn ya dagirkirina bajarên Serê Kaniyê girê spî de daxuyaniyekî daye. Di wê daxuyanî de hate diyarkirin ku êrişa li dijî her du bajaran bû sedema qetilkirina bi sedan sivîlan, bû sedema koçberkirina zêdetirî du sed hezar niştecîhên resen Mesedê daxuya kirin ku ew wekî sûçên herî metersîdar ên li dijî serweriya Sûriyeyê, Yeketiya Axa Sûriyeyê dagirkirina Serê Kaniyê dibêje. Dewleta Tirkiye hat Efrîn Serê Kaniyê girê spî dagirkir. Yani behsa vê ye. Yani ev li dijî serweriya Sûriyê ye, li dijî Yeketiya Axa wê ye. Wekî din dibêje hilweşîna rejîma berê di kanûna 2024 de û avakirina hikûmeta veguhêz û werçerxeke siyasî avakir ji bo Sûriyeyan ku dest bi qonaxeke nû ya vegerandina rûmeta netewî bikin hêviyekî çêkir. Lê berdewama dagirkeriya dewleta Tirkiye mayîna komên girêdayî wê li deverên dagirkirî hikûmeta veguhêz radixe pêşberî berpirsyariyekî yekser. Dibêje mademkî hikûmeta nû heye bila were wan heremên dagirkirî ji dewleta Tirkiye pak bike. Erka wê ye yekem divê ev be. Çi îşê dewleta Tirkiye heye heremên Kurdan dagirkiriye. Mademkî hûn perçebûnê naxwazin wê demê bicehnimin derkevin mesela pêşî ji van hereman. Çima nebe yani. Dewleta Tirkiye hem radibe dibêje Sûriye perçe nekin hem jî bi xwe perçe kiriye. Çi îşê te hel Serê Kaniyê? Ka hikûmeta veguhêz li wê derê? Na. Ka Afrîn. Li Afrînê endamên îstixbarata Tirk mîtê kincên eskerên hikûmeta Şamê li xwe dikin formalîte mîna ku dewr kiribûn. Tiştekî wisa tune ye. Gê Efrînê bila bi çi wê derê bibînin. Ka çawa ye. Ka zeviyê wan, mal û milkê wan li wan vedigerînin yan na. Dest hatîne ser malê wan. Li Serê Kaniyê jî wisa ye. Zorê li xelkê dikin ku malê xwe bifroşin. Eger nefroşin hildiweşînin. Binêrin berdewama dagirkeriya dewleta Tirkiye mayîna komên girêdayî wê li deverên dagirkirî hikûmeta veguhêz radixe pêşberî berpirsyariyekê yekser. Divê hikûmeta veguhêz li ser bi dawîkirina van heremên dagirkirî bixebite. Wekî din hat destnîşankirin ku li her du bajarên dagirkirî
Kanûnên navnetewî têne binpêkirin, hewldanên têkbirina nasnameya dîrokî ya her du bajaran mozayîka civakî tê têkbirin. Yani nasnameya dîrokî ya her du bajaran mozayîka civakî tê têkbirin. Wekî din hevan da bi dawîkirina dagirkeriyê vekişîna komên girêdayî wê erkeke netewî ye şertê bingehîn a biserxistina prosesa pêvajoya veguhez pêkanîna ewlehî û istiqrara Sûriye. Ez jî di wê qenaatê de me ku dehê adarê peymana dehê adarê dibe çi dibe bila bibe. Di müzakereyên li ser masê de dibe radestkirina her sî bajarên dagirkirî bibe eweliyet, bibe priyorîte. Rêveberiya Xweser dibe serê kaniyê girê Spî, Efrîn ji nû ve bi dest bixe. Heta min bişî. Li ser min biçî şerekî pir mezin hate dayîn. Hevan na niha Dem Partî îtiraza Wezareta Dadê ya li dijî biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê ya li dijî Lijneya Giştî ya Meclîsê wêneyê Demirtaş çalakiyeke protestoyî li derxist. Yani Dem Partî îro li meclîsê wêneyê Selhedîn Demirtaş û hevalê wî anî raxist da ser masê çalakiyeke protestoyî pêkanî çima li hember Wezareta Edaletê ka çima îtiraz kiriye. Çalakiyeke protestoyî. Ez jî dibêjim dişûna çalakiyên protestoyî de beriya niha bi Wezareta Edaletê re diyalog çê bikira, li hev bikirana, bigotina ya arkadaş neçin îtiraz nekin, biçin îtiraz bikin encamekî wisa çê dibe. Pêvajo dikeve zerarê. Em ê xwe giran bikin. Di pêvajoyê de em ê gavên girîng navêjin, em ê gavên pêwîst navêjin. Yani neçin îtiraz nekin ya. Bila Selhedîn Demirtaş û hevalê xwe tevwerin berdan, bibe gavekî. Parlamenterên Dem Partî di dema rûniştina li meclîsê de rabûn ser piya bi çepikan û Wezareta Edaletê şermezar kirin, nerazîbûna xwe nîşandan. Parlamenteran fotoğraf wêneyên siyasetmedarên ku ji doza Kobanê girtîne, fotoğrafên hevserokê giştî yên HDP ên berê Figen Yüksekdağ ê Selhedîn Demirtaş ê wekîlan hilgirtin, li çepika xistin, duruşmê avêtin, gotin azadî ji Demirtaş re. Ew wekîlên Dem Partî ku sibê heta êvarê bi AKP re heşîr neşîrin, bi hev re çayê dixwin, vedixwin, xwarin dixwin, di komîsyona da hevû du dibînin di wan wêneyan de li Cem Tayyip Erdogan ji xwe re dikenin, heqê wan e bikenin tabî. Merû nizane wê demê Tayyip çi gotiye, welhasil niha Tayyip behsa wî jî dike. Madem Musayê me qet nazî we nabihire, yek hevalekî we tune nava AKP'de mesele ne Wezareta Edaletê ye. Wextê ku Tayyip hat cem we Erdogan we jê re bigote arkadaş tu hatî cem me baş e tu destê me digirî merheba tu jî bi xêr hatî. Ka wî Selhedîn Demirtaşê berde niyeta xwe nîşan bidin. Paşê em hinek li ser meselê din biaxivin. Paşê em çayê tatlî qehwe vexwin. Bila ew jî were me re vexwin. Tu me re li hev tê heta çend meh berê jî Tayyip Erdogan Dem Partî weke terorîst pênasê kiribû. Ji bo girtina HDP çi ji destê hat kir? Krîmînalîze, terorîze çi bixwazin anî serê Dem Partî HDP. Ja îro hatiye ser masa wan destê xwe dide wan çi qas bêşermin ya. Yani ji exlaq jî, ji exlaqê siyasî jî para xwe negirtine. Ji estêtîk ji bedewbûnê jî para xwe negirtine. Ja tên ser masaya Dem Partî destê xwe dirêj dike. Mîne ku qet tiştekî nebû be. Ka ew zerarê manevî ku te da Dem Partî li kuma Tayyip Erdogan. Madem ki tu çî bi Dem Partî re li hev tê, pêşî bi hevserokên vê partî re li hev were. Mîna însan e. Selhedîn Demirtaş here nîgî wî, here jê lêborîn bixwaze. Tayyip Erdogan dibêje Selhedîn Demirtaş lêborîn bixwaze, uzur bixwaze. Madem hindik însan e, heqetin dibêjim, ev ji dil dibêjim. Yani ne ku ez ji Tayyip Erdogan nefret dikim. Yani ez jî hez bikim çi, hez nekim çi. Derdê min ê ku Tayyip Erdogan hez bikim yan piştgirî bidim tu ne ye. Ez rêya medeniyetî nîşan didim. Rêya medeniyetî ew e, te wextê însanekî kir mağdur li ber çavê xelkê, dibe tu wî mağduriyetê şûn ve bigirî. Te wextê bi îtibara wî lîstibe, dibe tu îadeyê îtîbar bikî.
Baş e? Ha. Îja min binêrin ka Tayyip Erdogan bixwe çi dibêje? Tayyip Erdogan jî dibêje ew hevdîtina di resepsiyona vekirina meclîsê de bi koma Dem Partiye re kiribû, îca çûye ew jî ji xwe re daxife di balafiran de. Tekildarê tiştên ku dikarin di pêşerojê de bikin jî divê em axivîne. Tayyip Erdogan dema ji serdana Azerbaycanê vedîgeriya di balafirê de pirsên rojnamegeran bersivand. Erdogan tekildarê hevdîtina di dema resepsiyona vekirina meclîsê de bi serokên muxalefetê re kiribû. Behsa wê hevdîtinê dike û fotoğrafê meşhûr ê bi însana re dikene, bila bikene. Dibêje tevlîbûna kesên ku hatine vexwendin pir girîng bû. Ew wêne, ew fotoğraf wêneyê rasteqîn yê Tirkiye bû. Yên di wê wêneyê de nebûn bila rûnên hesabê vê yekê bidin. Ê ku tevlî wê wêneyê nebûn. Yani behsa CHP dike. Em li wê derê bi koma Dem Partiyê re jî civiyan, me sohbet kir. Ji bilî van sohbetan ji bo pêşerojê em dikarin çi bikin me nava xwe de guftûgû kir. Firsenda me çê bû ku li ser vê mijarê em biaxivin. Hêvîdarim bibe wesîleya tiştên bixêr. Ve hemî vir dirûtiye heta ku Selhedîn Demirtaş nê berdan, ez ji we re bêjim, maneya vê aştiyê tune ye. Aştiya bê Selhedîn Demirtaş bêmane ye. Bêmane ye. Çünkü ji her kesî zêdetir ê ku aştî xwest, ê ku di rêya aştiyê de mücadele kir Selhedîn Demirtaş û hevalê xwe bû. Ez wextê dibêjim Selhedîn Demirtaş sembola hemî însanên me yê girtiye. Ez behsa şexsê Selhedîn Demirtaş nakim. Hûn zanin gotinekî wî meşhûr heye. Selhedîn Demirtaş kî ye? û sal pê hevrêz dike mesela meşhûr e ew qiseda wî. Rast e. Ez wextê dibînim Selhedîn Demirtaş ez behsa Heso, Hiso, Elo, Welo, Ayşe, Fatma, Figenan dikim. Behsa her kesî dikim. Her kesê ku ji bo aştiyê mücadele kiriye, tê koşiyaye. Hemî heta ku neyên berdan, Tayyip Erdogan bila ranebe bi dirûtî behsa aştiyê maştiyê neke. Veya kes idî da naqultîne. Hevano, niha komîsyon em bi du gotina behsa vê komîsyonê jî bikin. Di rûniştina civîna çarem a Komîsyona Hevgirtina Netewî Xwişk û Biratî û Demokrasiyê de komeleya piştgiriya yekîtiya ji bo kesên ku xizm û nasê xwe wenda kirine, welhasil navî wî pir dirêj e ew Mebiya Der. Baş e. Endamên komeleya Mebiya Derê çûne di komîsyonê de axivîne. Çi dibêje? Ramazan Dengîz axiviye. Binêrin tiştê çawa gotiye di komîsyonê de. Tiştê ku Ramazan Dengîz li ser navê Mebiya Derê di wê civînê de axifiye, ji bo me îbret e, felaket e, skandal e, rûreşî ye. Ez ji we re dibêjim çi gotiye? Binêrin hevan. Ka çi gotiye? Qala êrişê li dijî cenazeyên Girîlan kir. Dibêje çi? Goristan hatin bombekirin. Ji komîsyonê re dibêje. Cenaze li pişt wesayîtan girêdan erdê ve kaşkirin. Cenaze di hundirê qutiyê de radestî malbatê wan hate kirin. Gelek caran destûr nedan ku malbat cenazeyê xwe bispêrin axê. Êrişê şînên mekirin. Gelek caran ji aliyê malbatan ve ji me ra serîlêdan hatine kirin. Malbat li pê cenazeyê zarokê xwe ne. Li pê hestiyê zarokê xwe ne. Wê rojê dayîkekî jî serî li komeleya me daye. Li pê hestiyê zarokê xwe digere. Hûn weke komîsyon ji vê dayîkê re hûnê çi bibêjin? Hûnê karibin hestiyê zaroka vê dayîkê peyda bikin. Bi sedan gor hene dibêje. Remezan Dengîz li ser navê Mebiya Derê de axife. Bi sedan gor hene. Ji ber vê yekê em daxwaza avakirina bandeke bankek, banka yani banka. Bankaya DNA dikin. DNA bankası. Yani wextê cenaze tên wê derê kîjan cenaze aydî kîjan malbatî ye divê bankayek wî hebe test were kirin. Malbatên me yên kal pîr zarokên xwe wenda kirine li ser vê yekê ji bo tazmînatê bi milyonan lîre doz li wan hatine vêkirin. Binêrin li vê binêrin. Rûreşî binêrin. Malbatê ku zarokê xwe wenda kirine li hemberî van malbatan
doz hatiye vekirin, doza tazminatê. Yani zarokê we zirar daye dewletan ve. Malbatê me têne cem me dipirsin, em çi dikarin bikin? Divê ev doz werin betalkirin ji komîsyonê re dibêje. Numan Kurtulmuş û hevalê wî re dibêje. Ev doz divê werin betalkirin. Divê statûya qanûna goristanê bidin goristana. Yani goristanên me ê gerîla jî bixin çarçoveya goristanên fermî. Hin neweşînin. Askerên dewleta Tirkiye, memurên dewleta Tirkiye li Kurdistanê diçin kêlekê gorên me dişkînin. Hildiweşînin, xirab dikin. Yani bi rûmeta me dilîzin. Duê manê de. Divê statûya qanûna goristanê bidin goristanên me jî. Li herêma me gelek goristan hene. Divê ev statû ji wan re were tayîn kirin. Di komeleya me de kes tune lêpirsîn lê nehatibe vekirin. Yan ceza li wan nehatiye birîn. Kes nemaye. Em daxwaz dikin ku ev doz tavilê werin betalkirin. Em piştgiriya pêvajoyê aştî û civaka demokratîk dikin dibêje endamên komelê. Hevan no. Em hem tên kuştin, em hem dibin parsekê hestiyên zarokê xwe di nava wê yêşê de ceza jî li me tê birîn. Îj em dibin parsekê heqê xwe. Yani ecayîb tişt e. Berê ku ez behsa em û teoriya kezîkê bikin hevan no, mala we ava hûn heta vê saetê man muheqeq gov bidin vê çîrokê merû çawa ji nav krîzan dikare derkeve yan jî krîz çi ne? Baş e? Qeyran. Yani qeyran jî wekî din sînonîmê krîzê çi ne? Li gundê Badelan navçeya Pencewîn ku dikeve navbera sînorê Başûr û Rojhilatê Kurdistanê cenazeyê kesekî bi navê Yunus Emer Alî hatiye dîtin ku ev sê roj bû wenda bû. Li gor agahiyên ku ji polîsên Pencewînî hatine girtin, Yunus Emer kesibkar e, yani karsaz e. Temenê wî nêzê 40 sal e. Xelkê gundê Sûra we ye. Li Pencewînê rûdinişt zêwîciya 5 zarokê wî hene. Li gor eynî agahiyan berî sê rojan Yunus Emer piştî ku ji malê derdikeve êdî agahî jê naye girtin, îro cenazê wî hatiye dîtin li gundê Bedelan yê Pencewînê. Şopa du guleyan li ser wî hebiye. Welatê min bê edalet e. Herkes edaleta xwe li gorî dilê xwe pêk tîne. Kîlkî xist. Kîlkî xist. Em û teoriya kezîkê hevan no. Em viya bi hev re bixwînin. Ka kerem kin hevan no. Werin em tenê qismekî perdeya li ber vê jiyana xwe ya tij ji êş û heyecan bidin aliyekî li qedera xwe binêrin. Madem em ji rewşê nerazî ne, gelo sedem çi ne? Pêşî werin em teoriya kezîkê bînin bîra xwe, paşê dakevin nava meselê. Rojekî li restorantekî müşterî rûniştine xwarina xwe dixwin. Rojek ji rêzê ye. Ji nişka we kezîkekî bi navê din Biûkekî hûn dikarin bêjin ji erdê peyda bû hilkişiya ser jinikekî. Ew jinik canikê ji tirsa dest bi qêrînê kir. Di ser de jî ji ber panîkê ji kursî rabû xwe hilavêt. Ji ber wê tevgera wê hemû kesên derdora masê jî rabûn ser piyan bi îhtîmala ku kêzik hatibe ser wan jî kir qêrîn. Xwe hilavêtin. Restoran tev li hev bû, panîk çêbû. Sirf ji ber biûkekî kêzikekî herkes ket nava panîkê. Di wê keliyê de kêzik çin da ser kesekî li masêya kelekê. Aynî tirs û panîkê xwe li wê derê jî dubare kir. Krîz derbasî masêya derdorê jî bû. Binêre krîz ser vê masê bû, derbasî masêya din bû. Wê derê jî dîsa panîk çêbû. Garson hat, yek ser ket dewrê, hat hewara wan. Ew kêzik ji nişka we pekiya çû ser çaketê garson. Garson hiç neket panîkê. Tevgera kezîkê şopand, ew xiz bin kontrolê, dema ku firsend dît, bi tiliya xwe bi baskê kezîkê girt,
bir av derve û hat. Teoriya ew qase ye. Lêgelo çi eleqa wê bi me heye mesela? Çima ez îşev vê teoriyê ji we re pêşkêş dikim? Binêrin. Na em çend pirsan bikin. Ev maqale me di diyarnamê de nivîsî bû, aniha ji we re dubare dikim. Gelo ji vê kaosa li restoranê, krîza li restoranê kêzik çi qas berpirsiyar e? Mesela. Ê ku bû sedemê vê krîzê. Gelo kêzik e yan tiştekî din e? Eger sedem kêzik be çima bandor li garson nekir? Madem kêzik problem e. Ne? Çima bandor li garson nekir? Me dît wî pir bi ostatî bi kêzika rebengirt ave derva. Kêzik di helê xwe de bû li gorî xwezaya xwe tevdigeriya. Rê neda tevlihevî û krîz derbikeve. Em behsa garson dikin ne? Gelo em dikarin bigêjin wê encamê ku kêzik ji xwe re li gorî xwezaya xwe tevgeriya. Sedem nehebûna wê bû. Eger hêz û kapasiteya wan însanan hebiya mîna garson tevbigeriyana. Mîna garson karibana kêzikê bixistana bin kontrolê ew tevlihevî li wê derê dernedike. Eger mîna garson tevgeriyana gelo wê krîz çê bibiya? Yani di jiyana me ya siyasî de jî, di jiyana me ya civakî de jî, a rojane de jî em ji hemû krîz û pirsgirênkê xwe re çi qas mazeret peyda bikin jî gelo sedem ne ew e ku şiyan kapasiteya me ya çareseriyê tunê lewma. Wextê ku em dibêjin krîz heye, tevê manê ku krîz bi xwe tunê ye. Ya rastî kapasiteya me ya çareseriyê tunê ye. Şiyana me em dibîn, şiyan. Ya tiştek ku mirov bikaribe pouvoir. Ya tu ken yani. Mirov tiştek ku bikaribe bike. Tu wextê nikaribî quweta te tune be tu dibêjî krîz heye. Halbuki krîz tune ye. Sadece quweta te tune ye. Mîna çi li welatekî sermayê hûn biçin Norwecê, İsveçê dibêjin serma tune ye. Nezanîna li xwekirinê heye. Eger tu nizanibî li xwe bikî serma heye. Evet. Vê derê de jî krîz tune ye. Kapasîta me ya çareseriyê tune ye. Di jiyana me ya siyasî de, di her beşê jiyanê de jî mesele ev e. Eger mesela di rewşa me Kurdan de hevano, eger em bidin berhev muqayeseyekê bikin, eger zimanê me îro ne fermî ye, li dibistanan zimanê me neê perwerdeyiyê ye, gelo sedem biryara dewleta Tirkiyeyê yan nebûna hêz û kapasîta me ye. Heqeten ji xwe viya rastî bipirsin. Dewleta Tirkiye destûr nade zimanê me û nizam çikê me û her tiştê me. Ne? Zimanê me ne fermî ye. Dibistana zimanê me neyê perwerde ye. Sedem dewleta Tirkiye yan kapasîta me ye. Mesela madem ki dewleta Tirkiye, dewleta Tirk çima Yunanî qedexe nake? Çima İngilîzî qedexe nake? Ha xuya ye ku mesele ne dewleta Tirkiye. Em qapseqetiya me ye. Kêmasiya me ye. Nebûna îrada me ye. Biryardariya me. Ew tune ye. Mesela tiştekî nûmuneyekî din jê bidim. Dema dewlet dest hatîne ser şaredariyên me. Dema ku rêveberê me davêje zîndanan. Selaheddîn Demirtaş bibêjin, Figen Yüksekdağ bibêjin, kî dibêjin bibêjin. Wextê ku davêje zîndanê, gelo sedem tenê biryara dewletê ye yan nebûna hêza me ya îsyanê. Eger hêza me ya îsyanê hebiya meselê rakira, gelo dewleta Tirkiye wê ceseret bikira Selaheddîn Demirtaş du rojan di zîndanê de bihîşte? Teoriya kêzikê van tişta ji me re dibêje hevan da. Gelo dewlet binêrin, tabî bi hezaran pirsan dikarin ji xwe bipirsin. Gelo dewlet dema daristanê me talan dike, li çiyayê me li petrolê digere, dest hatîne ser hemî dewlemendiyên bin erdê û ser erdê yê welatê me. Gelo di vir de divê ya ku me aciz dike ew qudreta bêdawiya dewletê ye yan nebûna hêza me ya civakî ye. Mesela ez bi xwe ji ber qudreta dewleta Tirkiye xwe aciz nakim. Ji ber hêza dewleta Tirkiye xwe aciz nakim. Ji ber nebûna hêza me ez xwe aciz dikim. Amerîka jî pir bihêz e ama zira nade min. Ne mesele ye. Dewleta Tirkiye bihêz be ne bihêz be binêrin. Wer bifikirin ku dewleta Tirkiye qet tune ye.
Ji ber vê yekê dibêjim hebûna dewleta Tirkiye ji bo me ne problem e. Qudreta dewleta Tirkiye ji bo me ne krîz e. Dewleta Tirkiye tune be binêrin li Sûriyê jî em di eynî pozisyonê de ne. Li Iraqê jî, li Îranê jî xuya ye problem di me de ye, ne di dewletan de ye. Ya binêre durziyan serî rakir, federasyona xwe îlan kirine, kesekî nikare biçe wê derê. Dewleta Tirkiye yek gotinekî nikare bêje dereqê durziyan de. Hêjmara durziyan ji min re bibêjim. 500,000 ya heye ya tune. 30 milyon insanê me li Bakurê Kurdistanê li bendê ne destê xwe vekirine li bendê ne ku heq na. Li bendê ne ku dewleta Tirkiya xwedî qudret bibêje Kurd hene. Kurd hene. Süper. Süper. Ev pirs dikarin li hev zêde bibin. Heta ku em ji pirskirêkan re tim mazereta bibînin hevano, tim li sûcdaran bigerin, rojekî ji bo çareseriyê, ji bo rêbazên maqûl em nekevin nava tevgerên, peyda nekin van rêbazan, em ê wekî wan jinên li restûrantê ji ber kezikê tim hilkevin, dakevin, bikevin panîkê, bikevin krîzan, tansiyona me jî biçe di sûdî. Kapasîta me tune ye. Ji me re perwerdeyî lazim e, îlim lazim e, medeniyet lazim e. Organizasyon lazim e. Ez numuneya xwe ya daîmî bidim. Binêrin, çima dibêjim organizasyon? Em vîya dî rakin. Çima dibêjim organizasyon? Hevan da binêrin. Meriv bi hev re ji bo yek armancekî bikeve nava hereketê ew organizasyon e. Yani tevger. Tu bi hev re hereket dikî birebirêkî dişî. Tu hêjmara te milyon be jî tu mîne hev hereket nekî, herkes ji xwe re sazî û dezgeh bikevin destê komekî ku menfaata xwe diparêze û hemû însanên dijî li derve bin veya ne organizasyon e, veya bêpergalî ye, veya mehkûmê têkçûnî ye. Tu mecbûr têk dişî. Organizasyon ew e tu hêz quweta milletê xwe komê ser hev bikî bixî nava aktivîte, bixî nava faaliyetê bi yek armancekî de. Armanc netew, netew, netew. Numuneya ku ez didim te me serê sibê biçin ber Tîranê li Ewropayê wisa ye, li Tirkiye nizanim heye tune ye yan jî biçin. Tirkiye jî mutlaka pir qelebalixî heye. Garên otopêsan hene, cî trênê heye, yan jî balafirgeh hene. Bi milyonan însan li wê derê ji nişkava dikevin derdikevin e. Ji vagonan derdikevin û welhasıl wan gara da dimeşin. Hêz û quweta van însanan çima tune ye? Ji ber ku bê organize ne. Ji ber ku ji bo yek armancê tê nakoşin. Mesela bi milyona însan li venderane, em bêjin bi hezara, ji ber ku ji bo yek armancekê xizmetê nakin, ewa wan tune ye. Giraniya wan tune ye. Nikarin tiştekî biguherînin. Em Kurd jî niha ketine wê rewşê. Em bela wela bûne. Çîmento em tune. Ji ber vê yekî em zarevzara me ye, em dibêjin yeketî, yeketî, yeketî. Yeketî ne nava yeketiya Partiyên Kurdistanê ye. Yeketiya mantık. Binêrin. Yani hevalê me pir hez dikin. Internasyonalîst, çêpkirên Tirk werin em bi wan re ittifaqê çê bikin pir xweş e. Ama bi Kurdan re lehvatin çê nabe. Kurd yek Kurdekî hinekî cuda difikire dibe na tu ne ji me yî. Tamam, tamam. Tu kî? Mesela çima ji te bim yani. Ez fehm nakim çima ji te bim. Tu çima firqiyê cudahiyê dixî navbera Kurdan ji min re bêje. Çima divê ez ji te bim, çima divê tu ji min bî. Em tev ji xweş ji hev in, em Kurd in. Me nebese, Kurdbûna me nebese. Me çûye ji dewleta Tirkiye re xizmetê kiriye? Na. Ha. İnsanekî ji dewleta Tirkiye re wextê xizmetê neke, di berdêla pire de. Yani mirov dibe ku Kurd be ama di xizmeta hin dewletên cuda de ye, ez behsa wan nakim. Vaya ew wezîfe digirin. Ez behsa netewperweriya Kurdan dikim. Heqeten însanên dilsoz. Pîvan divê tenê ew be.
Wekî din İslamîst e, liberal e, kapîtalîst e, perî heye, tune ye, diz e, ne mesele ye. Dizekî jî heqê wî heye di rêya netew de bixebite. Divê tu pêra bixebitî. Hevalû min qet li peyamê wê nenêrê ha. Ez konsantrê nivîsê bûm belkî min başî kir. Aniha ez hatim li peyamê we dinêrim. Çawa bû teoriya me ya kêzikê hevalino? Mala we ava yani îro vê êvarê me hinek pirs ji xwe pirsîn. Me bersiv da pirsan. Ez xatir ji we bixwazim hevalino. Bes e ew qasa. Ez gelek spas dikim hevalino. Ji kerema xwe re bibin abone. Bibin endam. Kîjan bêexlaqî bavêjim ya? Min ji ber ku li peyama nenêriye ez nizanim. Ez nizanim kî çi dibêje ez nizanim. Ji xwe re ya bînfireh bin ya. Ya bêexlaq jî bêexlaqê me ne tişnabe. Ji hev hez kirin ya. Nizanim. Wale nizanim. Tew min li peyama nenêriye kî bêexlaq e, kî beexlaq e, kî xwedî exlaq e ez nizanim. Ez tenê dizanim divê mirov bibe endam, bibe abone, mirov xwe pêş xe, kanalê bi vî şeklî pêş bixe û em yeketiya xwe ava bikin. Yani sinerjî lazim e, sinerjî. Yani enerjiya me hemiya divê kom bibe derekî de em bi hev re ancak dikarin bibin xwedî hêz, xwedî şiyan. Mala we ava here bin. Xatirê we sibê saet niha de Necat Sunar heye, sozdeyê min. Şîrovî û balkêşin lema ez pêwî me. Wekî din sibê serê sibê bernama sibê ez ê çêkim. Xatirê we.